Xêr hatin bo YouTube channelê min. Ez dê nûke bi hungo rabim bi lez pirça xwe style kem. Er ev style bû ku min gel interviewa Şîlan Xanê kirî li Erbîlê. Gele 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 pisyar ser hatin kom pirça xwe çawa çêkiribû. Rastî ev bû ku min pirça xwe gele bi lez û bez pê dê çêkiribû berî biçime interviewê. Û hindek jî re ew tiştê ku min gele wextî pê ve nebe cantir têtin. Sazî nûke bi ji wan got karekêt vê stylingê çi ne û çi nînin. Let's do this. Stepa yekê ya serekî dê pirçê xwe şekey. Da çi girê nemîne tê de. Wisa. Û ne îla pirçê te gelekê serehkirî bît heta ku tu vî staylî çêkê wî can bihêtin. Stepa duê dê ew bîtin ku Stepa duê de ew bîtin ku min klîps ya şûr kirî. Şûrê lezê min çi klîps nedîtin hema min ev bonda pirçê îna di vê girê de. Dê Allah çi nîne hîn ne biyanî ne. Ev in nav me daniye. Xwedê tiştê min nas hema hinde jere berser bin. Muhim. Stepa duê de ew bîtin ku ez dê spreyekê pirça xwe bikim bi tenê ku ji germê parêzî. Çunku ez ê bi cihazî xelek kim. Ev dê weketin ku pirçê min nesojî. Û bihête parastin ji germatiyê. Ev e gelek geleka muhîm e. Çi tu pirçê xwe rast key, xelek key, sişwar key, bê ku ewlî we key. Sonekî me gotî stepa yekê şekir ne. Stepa duê ew e ku tu protection sprayekê lê bikey. Stepa sê de ew bîtin ku tu sectiona çêkey da ku tu pirçê xwe dest bikey xelekê. Sondê nîvekê rakey. Ya ba min klîpsa kebaba ser divê biveke min em bişkî de. Sonra Hemû çav bilim çav. De. Nuke em diçkeyn. Nuke dê do bi tu sayt ne gelekî perfect. Piştî hingê wisa dê tu pirçê xelekê. Tiştê muhîm ew e ku ew dobê anca ew porçê ku durmandurî ser û çavan divêtin tu bileksî ser çav xwe xelekê. Yanî ev Dûrmandûrî ew parçe viya bîtin xelekê wan nehête ji nav da bi serûçava bileksî serûçava derkevî. Em zanim ka min diriz gotane bes ez bi hîmî têgihiştim. So evê nûke dê hosa hêlim. Nûke çîne oy. Dave kurdî. Tam min got min got ku min hindek extension dilsqe danay. Bu pirçê xwe çunku min viya bû Newrozê piçekê dirêj kem. Ceza hindê pirçê piçekê dirêjtir em ji ka adî vê heyamê çende. Û taban ew tiştê ku pitirî hemiya pisyar ser te de kirin ew e ku çawa ez perçemkê xwe wisa qufl dikim. Êk car interview Şîlanê de yanî piştî wan fotoya hemiya gotem tu bi xwedê tu pirça xwe çawa wisa çêdikî. Gele can perçemê te dirastin. Gele can perçemê te dirastin. Ji ez dimke bijime hengû ku çend pisnahiye ev tişt e. Bes serahet. Bi wan pisnahiye ev ku pirçewa û ez te wisa bi wan ew ku pirçewa eslê wa ye xelek. Yanî ku pirçewa hev xwe tabiî ye xelek bîtin bi wan gele pisnahî ev perçemke wisa dirastî din. Yan new'iyeta pirçê hişik wisa. Çunku me nevêt xelekê me perfect bîtin, tu çêy heker te divêt xelekê xwe yan ef nîvî bikey so ef nîve bû derve û ef nîve bû derve yan jî tu çêy her dovekê ef şiklekî çêkey so êk ji va ji derve û êka dî ji wir ve wisa dê pitir volîm kefte pirçê te û dê pitir tabeî jî diyar ket xelekê te. Nûke jî ev ê parçê divekem û hema di pirçên xwe bi nîvî kem ewa mayî. Ev ê didanim û ev ê dê wisa. So. Bêrê jî her nefsî meselê. Ev parçe bi ser ve ez dê hindek şor bo vî rexî çêkim û hindeka bo rexê dî. Da ku xelekê min têkel bît û pitir hosa yanî hin perfect diyar neket çunku min ev gelek gelek wekî wey bar lê bihêt an jî wisa bê. Parça vêrê. Ew cure ku ez hez dikim extra volume bûm bo rexî çêbikin. Parçê di vêrê ez her vî rexî çêdikim. Û ez piştîngê bi destî wisa dikêşime vî rexî otomatîk ev volumê can çêdibin. Ca Ez vê parçê jî di her vêrê çêkim. Yanî xwe ez pirçê xwe bi me rexî jî ez di her vêrê çêkim. Wey sevda. Hindî şûngu bihêtin xelek cantir bît. Yanî mastir bît de cantir hêtin. Ge cihazê min ji binî bêtî jî bes evel mal hebû. Ca hema ez û bît çêdikim. Bes hindî cihaz mastir bît ekîd ev weyve jî de cantir hên. Sekenê me eve jî ji vî rexî ve çêkir û xwe ji tê bi destî be me rexî bî. Hindî cihaz Ekîd mastir bîtin de xelek cantir hêtin û dibtir volume kebîtê. Min hema ev cihaz der mal heba dibtim kê piçekê ziraftir. Neka ege cihaz mastir bo da hêşta cantir hêtin. Nuke jî em hatîne parçe dîmayîkê. Evakê min gotiye hengû dê bileksî ser û çava xelekin. Gele nehêne nav çava. Nuke pirçê min hemî min xele kir. Ez di nuke wisa destê xwe nav hemiyê re bim ne bi şey bi destî dê vekim. Eva binî ew gelo me ev nafêka tu tişê piçekî bi şey. Be bi serî şey welê neke. Serkenê ekser eve çêdibî uca tu her bijêre kota bi kîş rexî bê. Bo nimûne min bo bêrê dibêt. Ev nike hêlme li bêrê. Ev tenê dinkê tu yê de piçekê şeke wisa. Çünkü min ev gelek xelî bine. Ew piçeka fix spray dilêkim. Eve jî eger te bê tu tişey bêşe hema. Küçük. Bê te şekirin wekî weyvî lê te tişt binî jî be ew xeleke ne wî. Eve jî Pirça min xilas bû ew steyling bi hemiya pisyar dikir û dibiyam zanim ka ez çawa çêdikim. Nuke min hindek tape extensionê danoyne berê ji ber hindê ew volume çênabût ev ê ku pirça min adî çêdibîtin. Bes her ser hindê re hîn bînin çend sinahî ev weyve çêbû li bêrê. Hosa. Sa ewlê min li bêrê xelek kir piştîngê mîna bêrê. Ji xwe yekê xeta te rexê dibîtin her nîvekê re û piştîngê Li îniya vî rexî dibû te ev weyve çêbît. Okey ev jî ev tutoriale bû ya vê pirçeyê ku gelek pirsiyar ser hatine kirin. Ez hêvî dilê hûn bibîtin û hîn faydekî jê bibînin. Piştîngê test kin bijne min ka hûn fayde kiran ne. Êd pirçe to gelek nerm divêtin hîn newê sprayekê yan jî produktekî bi kar bînin ku piçeka volumî bo miyê çermê we çêbîtin. Û şinîka dê eve xwe gele cantir girîtin. Ji xwe pirçê to xelek heb xwe dê eve gele pisnavê xwe girîtin bê ku tu gele zehmet vê rabey. Gele spas bin ku hemiya ji bîr nekin çanda min like in subscribe bikin vê vîdeo comment bikin ku hejê kiran ne û wextekê xweş. Bye bye.